علی کمال قوت بیشتره صاحبي مامو صغيرتي کا چاره که بده من یا فكرية جو باكيت یک فکری بده من صاحب ایوار باش بقول باش وقول باش قوت به سپاس خيراتي علی کمال أري دمت هيا من هيك باخذن كلامك مرحبا علی کمال اسارم سر چاوا یا راستی من نتخوشش بو خبرك او هنخوش بهم جمته لأف قويتيا باوي تبو دروش بري باوي تمر سرت صاحبه باوي من خي باوي من هاي أنا دجية ايش كده يدركت تش كده يناسكي از باوي تباش نازكم جيراني ما هوالي ديا من بو قالك علي كارياوي كهامه امجي پر البركتن لتشتكي كش دستي ما بيتونه تو سر سری من سر چاوی ماتی نه باوی من کنگی داج من برده از این بچوک بوم راستی از پر شاشمام راسته از بچیروکا تو آباوي تجي باش تزانم تو چی ببيجي تو مافتاري ليه سدمي باوي تهبو سدم چیه؟ جبو في السدمي از اجاره كدن سري كيل تبخم ليفيكا از نكارم اشترا ببيجم كده صورة تهب از رابن خاطرته تو کدری یا باران چند روزی تو خیانه کی؟ Ben valla ne persa Ali Kemal. Şu xwat zanî piştî ku ez ketime vî karê bazirganî ez rojekî li mal bim sê rojal derveyî bajêrim ji xwe. Malê me ew xilas bûbû dîsa çûme dora serhedê wana gozinek mal bistênim. Di vegerê de jî çend müşteriyê me hebûn me ew jî dîtin ez hatim. Min goz serî kîl te dim. Saet me tikanê jem te jineke porstol batî bû tikanê hûn tiştaxilîn wilo meedê te jî hinekî kirî bû. Xêr be ew kî bu Ali Kemal? ایج ناسناکم درجه برده شو کده درکت نزانم تزاني علي كمال براستي اجي قال لك وسطاما درباسي مال مبيرة قلت مساعد بوي خبري بدا منه مفدوب بوي Belki saat kaç? Kime derek ma? ما باوی te nemiri bû? Eşar sanim. راسته ایج ویسا زانی بوم تو زانی باویم کنگی متر کر از اینا 5 سالی بوم وی روژی شون دا جی هایا مجت نبود ایویچنی که درکت تشتکی دی نگود Hevşinik kiye? Tüy berê nas dikir? جاره یکم از ویدو بینم
Tu çi hîs kirî? Nihat xemgîn bûyî. This is gorgeous. Yeah, this is beautiful. You got a sunset here. Yeah. You got the Ferris wheel. Seems like supposed to be. Nişandan istika vakengi ya. Em nava me yekî de difikirin. Gelek ajot. Wîsayî tiştekî rihet nene. Xwezî tu bi sînema re mijîl biba. Sînema ji şano çêtir e. Are you trying to say you want to kiss me? نها gerek tu çarakê bibînî. Bêre baxivî, lê îsrar bikî, hinekî sebir, bi hinek fere, çi şêwe dibe bire bibe, lê çarê bibînî. Ditirsim. Naxwazim keçikaniya xwe bidim. Divê tu vê tirsê êdî serê xwe bavêjî. Rast e. Çawa carekî de vî mijarê serê xwe de çareser bikim. Giran tê ji mir. Ji xwe em ê bizewce, em nezewce vî meselê bibe piskirêk. Hûn bizewcin jî nezewcin jî hûn vî tiştî bijî navbera xwe de. Nebe piskirêk ji bo we. Ez jî şaş dimînim. Sedem belkî diyam bû. Çünkü kengî qala bavê xwe bikirina, diyam cîda dixeyîdî. Wekî çê nebûye. Allah Allah. Wexta ku bavê te çûyî ti 5 salî bê, gerek tiştin wir nebîrate helbet. Mesela bîranîneka min heye li ser bavê min, ew ti cara ji bîram naçe. Ez li qolîka xwe swar kiribûm, em çûbûne biniya gund nav bênderekî binê dareke berwê. Havîn bû. Bavê min xwe dirêj kiribû, ji xwe re raza bû. Ez bi simbêlê wî dilêstim, min guhê wî dikişand, min destê xwe nav pora wî re dibir. Ev bîranîn hêl ber çavê min in. Hema ya te nizanim. Kadınla bayan arasında ne fark var? Aynı şey değil mi? Bayan diyorum. Peki neden? Yani bayanın daha kibar olduğu için herhalde. Bayan. Peki neden? Yani daha Keça mıtır xeratî, tenki dereng nemayî. Rast e. Karê me gelek ajot. bazı insanlar Dereng yanlış nemîne anlıyor. keça mı? Peki neden? Şevê tu tenê bi serê xwe tê, Daha bir tu nazik, keçikî nabe saygı ava. duymuş gibi oluyorum yani. Dünyayı çi dibe Kadın çi deyince nabe. sanki biraz ağır konuşmuş gibi oluyor insan. Kadınları hanımefendi, bayan diye çağırıp onlar işte kibardır, incedir, zariftir demek. Tu gede bûyî, tu biçûk bûyî naybîra te. Le bawer bike te ana got ji xwe ez pir berketim. Rojekî diya te hat got îşev natî malê. Gom gotî belkî hatime vira û ne merivkî were bû jî. Henê heşa wî beredayî nebû. Merivkî zane bû. Yani biçiyana bi saetkî jî li cîkî direng bimana xeber dida malbatê digot ez wayê îro saetekî direng têm yani. Île çû bişûn da me ne xeberkî jê sen û ne xeberkî jê hat û ez pir jî berketim û wê tu dibê mirî. Xwedê rehma xwe lê ki, Xwedê bi rehma xweşa ki. Allah bavê te yekê baş bû û feqîr bû, delal bû û bi heval bû. Ali Kemal, ez ê ana ji te re qala meseleyekê bikim. Mirovnin hene li ser vê dinyayê,
دما ku dikevin sî saliya xwe ên jin dibin mêr û ên mêr jî dibin jin. Ev çawa dibe ya? Çi çîrokî balkêşe? Ev ne çîrok e, ev rastiyek e. Rastiya bavê te jî ev e. Dema ku ket sî saliya xwe di laşê jinekê de şiyar bû. Ji ber vê sedemê dev ji we berda û çû. Daxekî bisekine. Ana hat ji min re dibêjî bavê te keng getî sî salî û biyê jin. Erê, Dev jî berde ya. Ev tiştê dibe? erê, bû jin nema karî bû li cem we bisekine. Ez bawer nakim. Divê tu baweriya xwe pê bînî. Ji ber vê sedemê ez aniha li virim. Dema bavê te dev ji we berda û çû, jiyan ji bo wî gelek zehmet bû. Ji gelek dijwariyan derbas bû. Keskî ku alîkariya wî bike tune bû. Lewma barek giran da ser pişta xwe û kesên ku wek wî bûn. Çû, wan dît û wan amade kir. û ez jî yek ji wan im. Heya mirina xwe jî tenê vî karî kir. Ma tiştekî awa çê dibin? Çîrok e, rastiya wî tune. Me ew xwe sebir kirî, em piçikî dinê sebir bikin. Ji xwe ber zewacê em ê bizewicin. Ez ê dixwazim ama nabim. Gelo ez pir ısrar dikim. Ya vega wan her du jî insanê mezin we zanîngeh xwendiye. Aliye fikrî de wan hinekî dî pêşketîne gerek ev tiştê wilo ji bo we ne pirsgirêk wan heye. Piskirek e. Lom ez hinekî bi ısrarım. Belkî vî tiştê ji hundirê xwe bavê çe. Yani ev tişt gere tekilî de ne tiştê girîng bin, serekebin. Di fikir de wan azad bin. Tiştê dî zaten ne mesele yani. Alekî de jî mav tu dimî. Wî welatê mezin bûye. Ya rast vega em malbata berfî jî zanin. Çanda gojê hatiye jî em zanin. Yani yek maf dide wê jî bi rastî. Dîsa jî nizam yani divê navberê de ev 5 sala hûn bevdor ne. Te tekilî çê nekirin bi kesekî din re. Na. Ola her bir ji te re. Yani vê hezkirinê te gelekî guhertiye. Hûn ê kengî bizewcin. Dime şunda. Dime ne gelek e. Dikarî xwe bigirî. Nehewcî ti serê xwe zef bêşênî, xwe aciz bikî. Ew bû ku çi xwestî û xwestekar, yanî du alî yar û evîndar. Ew her du celeb hevdû bibînin, her yek hemtayên xwe bo xwe bînin. Bûbûn bazirgan ew cih jî bazar, hin firoşkar bûn û hin kirîdar. Dîsa ku sersal geş û hemşêm bû, mîr destûrek dawan lawan jinû. Lê ji wan telê memo û tacdîn, cilên xwebiyên keçan guherîn. Yanî dema ku dem hat guhertin, wan her du biran cil jî guhertin. Xwe di nav hevrîşin de ra pêçan, li serî desmal û kofî û pêçan. Wisa xwe xistin rengê keçikan, da ku bêtirs bigerin li nav wan. Ku li xwe kirin cilên keçikîn, hêdî hêdî û sergiran. Tunur çerdikî, çi manaya aliyê min nakî?
Dev jî berdeviye çi karı, çi işi tipi ketî? Haytî bizewcî çi diketî de? Tavî tiryatoyî çi ev çi? Dev jî berde. Nepirse. Qeyem cuda ne? Ali Kemal çawa dinere? Heya niha tiştekî negotiye. Lê ditirsim piştê zewacê ew ê jî qebûl neke. Qey bavên vî tiştê nizanî bû. Na, çimkî pîra te mirovê guhertinê bû. Hîn neketiye 3 sal ya xwe miriye. Lewma ne haya kalê te ne jî haya bavê te ji guhertinê çênebûye. Ana mesele ne kalê te û bavê te ne. Ji îro şûnda mesele tu bi xwe yî. Çima ez? Çimkî tu werî 3 salî, tu yê jî werî guhertin. Tê bibîşin? Çi? Ez jî ji ber vê sedemê li vê derê me. û ez ê te ji guhertinê re amade bikim. Destek. Ben desteğini aldık. Akla te vî tiştê digre ya. Dere ve. Vê wextê derew bê çi me tiştekî lo bêjin yani. Armanca wî çi ye jî nizanim. Vallahi nizam Ali Kemal ya. Dûrî aqila ji me re tê. Lê bi rastî divê mijarê de jî min tiştim bihîst bû. Enzam çend sal berê yekî çîrokek ji me re gotibû. Di rojnamekî de min xwendibû. Digot li derdora wa gundê Anatolya wana zilamek sibehekî şiyar dibe meyzetkê gobûye jin. Ew jî heme tiştekî çend tişta dinivîsê ji malbata xwe re meselê dibêje û lê dixe gund terk dike. Yani kesî jî payrê wî zamî nedîtiye. Vêce nizam hinek dibe wala deyndar bû deynî wî gelek bûn ji tirsa re wilo kir xewinda kir. Hinek jî dibe na wala bûye jin fihêt kir fedî kir lê xist xewinda kir. Enzam yani dibe govnakê çîrok jî bê dibe got derû jî bê belkî rast jî bê. Wala nizam yani tiştekî xweş min re xuya dike. Xwezî got kî çi bixwesta bibûyane ew. Enzam yani carna bela min jî dikişeyên rastî. Ez difikirim mesela rojekê ez şiyar bû mama goya ez bime jin tiştekî balkêş. Ceribandineke nû. Çawa. Tiştê ji devê te derdikeve dibîsî? Ez jî bawer nakim. Dîsa jî aram pir ısrar dike. Israr dike bira ısrar bike. Me ısrar bike wê çi bibe? Dev ji van tişta berde. Seropê neyişîne. Rastî inkî serêm jî tevliye bû. Ya bi tiştekî mişte fam nekir. Tişt ma ısrar dikî? Serî de ji te re dibêjim. Ev mîrasa bavê te ye. Divê ez wî bînim cî. Hewce nake dev jê berde. Wî gelek alîkariya min kir û ez jî dixwazim alîkariya te bikim. Ji xwe ancak bi vî şiklî em ji vê rewşa zehmet xelas bin. Binêr hevalekî min heye. Navê wî Salih e. Dixwazim we bi hev dû bidim naskirin. Salih tecrübe ji a min zêdetir e. Dikare pirsên di serê te de zelaltir bike. Ji xwe tiştekî tu wenda bikî tune. Pirsan jê bike. Tu jî tê hêdî hêdî baweriya xwe pê bînî.
Çima toqa suyu gotardı ki? Merak kır. Hala üçü beşi. Ma tu ne çiçi dibe? Ma veçiz mi kim bebe? Ez bim tev godar zinakım una çimşi. متبعي ولا بله بله وره لهین جی باوریای پتونه باوري هبه تنا بقى ونخمة برا ولا اها او ناوى اجي وقت ابو رجافا بو جفاك هبو هاو دورا ما هبو دوستو هجري ما هبو ليه جتوكي ده مهيستكر دمالا متى لقك هي متك هي دوچه 3 سال شون و قابكتي بري مينا ديدي رحيوان يكه هستيوان يكه ليه او ناوى داوية من فهم كر ام واك مالبات ايه جوهرين هناك مروفتين جوهرتين يعني هقص خوش جوهرتين نترسن Tişte te got veki çirok jmatı. Bavariyam tu ne bit işte la. نها تجمع باور كريه چیه تا باور نکریه چیه تا هاتی جمعه شیله تگل تبکه امروین گوهرتن اینه تی وری گوهرتن Xalo ez çend roje fotoğrafa dinerim. Ez sureti bavê xwe nabînim. Gelo destê de fotoğrafê wî heye? Fotoğrafı wî wextekî li cem me hebû de hepsê heb heb. û diyata rojekî ji min xwast. Mi da diyate. Deka diyata pêçî kir e nizanim. û neda min yanî daha. يعني فيجا من بروفيل خوي اساس بكربان يعني ومشترى هفالتي بشياندا احتمال كم انت قبول نكره اما استخوازم جنيج نزيك بناسبك درونيا وي فكري وي رامان وي ازواها مرختكم ها وك ريباز بروفيل جنيب كارتيني اما يعني علي كيف اجي دماز تفكر جنبوين تشيا تشاوايا درونيا واتشيا استخوازم دنابا خود فيها حسبك داماش بو علي كمال هم هيك بكن اها او كتشك هي مزجين ما برش ترى بحثا يكربو درو شو في ورا جوهرتن اول فول ورا فر المالي ورا جوهرتن الجمن برا ورا جوهرتن اي ببينه بديتنا يرا وينك تشت برجي بين جوهرتن او هناك باور بقيدي مجبور ايدي باور بقى ادی استنه وی تشتیش تدخوازم بشرط چه دخوازی بکه داخوازم منه داویه یه وره شبکه مالا صالح و ببینه اگر تدیسا باوری اخ بینه کر از دوشته بردم Tamam seri de. Seri de. Yek, dedo, sese. Hûn ji xwe tişkî didin hevdê. Hûn ji xwe didin. Baş lê binerin, baş bigirin. Çar di serî de. Çavay te, orta tevkare te çavay. Valla başı bavo. Em idare dikin. Baş xirab didome. Yani idare tepe de böyle esibe bir xeyrun bize ucun gelemede ve çebi göve dikana buçuk derbas navet zani. Eri raste eci difikirim belki tişteki nû vekim. Du zavacere tedi belki gedeci xoda Teala bide. Yani gere tu mezim biki yek du doy sise külfete. Gere tu dikana xo mezim biki ya ciye xo bu geheri.
daha ziyade ji bo kî qezenc bike. Hûn neketin KPSS jî ew ji destê we çû. Tu biya min bikî, tu yê neçî. Dev jê berde. Tu hêdî dikevî navê. Ma vê çi bibe? Tu jî zanî mimkin e vî tiştê tune. Ji bo ez xwe rahat bikim ez ê biçim. Bira dev jî min berdin. Tu zanî. علي كمال تخير ايش ابي؟ والله مقول اسريكي بدم تلي اي والله كاكو قصور ميزانا قال لي ايش هيش مساعدم يعني ما بايره هفدو تبانا وزاف باش بانا. اي tamam Baran tamam. Doğukan 28 yaşında, üniversite mezunu. Adana'da yaşıyor, Aslan Burcu. Spor yapmayı sevdiğini, çok duygusal olduğunu, biraz da aşktan yana şanssız olduğunu söyledi. Adayı da Behnaz, İran'dan geliyor kendisi için. Bakalım belki. Ciao, bu kızım tişki ve kemaniye ve ma nema. Ne dedin? Kriterim yok. Nadayê tiştekî mezin nemayê. Me salon ayar nekiribû. Ew roj me çû salonê zî ayar kir. Dîroka wî zî diyar ji xwe. Hêdî em ê dawî bînin. De baş kızım ve qadan di ser xeyre bi baş baş. O kişiyle de konuşmuyorsunuz yani. Evet, o kişiyle de arkadaşlık yapmıyorsunuz. Yani fark ediyor gerçekten. Ondan dolayı kim ne derse desin ben buna katılıyorum, bu elektrik olayına. Alkışlar Behnaz için. بخير هاتي علي كمال والله جامعة دركتي له مباور نتكت جسارتي بكي ولي بر ev mizgine Şuaram iştere bahsa vekiribum Jmerdini hatiye ev 2 sal ezlet merimş bo guhertini İro barban gere eyvare guhertin Mizgin ji vakite bu pir tirsiya Jigon jmerdini hatta gihaver beri 2 sala civake tirsiya javir dora xwe tirsiya dawiya dawi jla şexwe jî tirsiya yani bawariya wê hebu di malbata wê de tiştekî wiha hebu باور dikire wê bêguhertin lê te dî mirov e tirsiya lê niha piştî 2 sala êdî her tiştê wê hazir e êdî ew hazir e tu jî guhertinê bibîne şûn ve çi alîkarî gerek be ez ê bixwe bikim ez ê bi te re bikim Bi rastî baweriya te vê tiştê heye? Erê, ez jî biçûkatê xwe de nav deme. Di çanda me de nav jî nûmeran de tu cudatî tune ye. Kengî ez çûm dibistanê min ev tişt dîtin. Ez pir ecêb mabûm. Keçik û kirok cuda rû diniştin. Cuda tevdigeriyan min di goqê navbera wan de pevçûnek heye. Piştre hêdî min fêm kir ku em vê civakê de cuda ne. Ên hindik em in. Ya em şagird bûn şagirtê dibistana navîn bûn hîn ez nebûbûm mêr îca hevalekî kej nav me de hebû navê me jê re digot çîlo yani me nizanî bû çîlo digotine çîlo me re mabû keçik bû qaşo lê tiştekî wî keçika hev nedike îca hevalekî min jî hebû îca hew qasî ji çîlo hez dikir yani nizikati akolo niziki çilo bu gohde da çilo yani can u imani bir giş bu çilo le çiloji çilo bak mira tevdigere yani talaka per netker sal derbas bu nizayngeh qadan dediye bu 3-4 sal ez guheri bu ez bu mer
اد بازاری رولو دیچم یو من او کچکلیت هاو قاس خوشک بویه سینگاوی خزعیف کریه بجن بالاوی بدو بوناوی چلک بوناوی چاوی خو کل کریه لیوی خولو او کریه یومش خوره با اف چا چی دبه نيسا كتشك تشو تشيلو تشو بيجي جتاخا كي دو تاخا كي وقت تعجيا كي ازد دمتو ددما دو نشكا فهمدي خورتا كي بان مكير قو تشيلك اف تشيلا تشيلا يا ما بو تشيلك يعني مش خد دوم انها كو از فا مسألة قوهرتني وان ده تفكرم از هري بر تشيلوتين مبيرا خو علي كمال رابع چه سرمی؟ تخرقي دو ساعة تراضزي أنها چوایی؟ نزانم ایکو من دیت راست بو أري آنا لو کدرینه؟ لو دينا صالح للجمع Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul'da düzenlenen 1. Uluslararası Kadın ve Adalet Zirvesi'ne eşi Emine Erdoğan'la birlikte katıldı. Gündeminde kadın erkek eşitliği vardı. Çok konuşulacak açıklamalar yaptı. Kadın ve erkeğin eşit olması tercih. Kadınların ihtiyacı olan eşitlikten ziyade eşdeğer olabilmek. Yani ne ihtiyaç? Kadın ile erkeği eşit konuma تشتكي أول شي دبه؟ چه بیجم تو باور ناکی و به چاوی خودیت بر چاوی مات گوهرتن تشتکی عجیب بو تشتکی پر عجیب بو ما تبيشن أمي شو بزوجه؟ چه آتی سرمه تچد بیجیم Kadınlar erkeğin yaptığı her işi yapamaz diye ekledi. Örneğin çocuğunu emzirmek zorunda olan bir anneyi bu tür yükümlülükleri olmayan bir erkek ile eşit konuma getiremezsin. Kadınları erkeklerin yaptığı her işte çalıştıramazsınız. Komünist rejimlerde geçmişte olduğu gibi. Eline ver kazmayı küreği çalışsın. Olmaz böyle bir şey. Onun narin yapısına o bir defa ters düşer. Bizim dinimiz kadına bir makam vermiş. Ne makamı bu? Annelik makamı. Erdoğan feministlere de tepki gösterdi. Ama bunu anlayanlar olur, anlamayanlar olur. Bunu feministlere anlatamazsın mesela. Çünkü onlar anneliği kabul ediyor. يوم مش قوارتني هالقاسي ترسن قوارتن هر دايم بخورة تشتي خراب نعنيك تشتي قو أم نزانبن وهنا هتبجين أو بوتنسيالا قو تيدا قنجيجي هبه هيا وخرابيجي هبه هيا تتشجم بي تشمير بي فرق ناكي چه فرق ناکه یا؟ ناو جنی مرتی ده چه فرق نینه؟
di jiyanê de di xwezayê de gelek zindî hene zayan dawan tê guhertin. Hinek masî hene mesela. Wextê ku emirê wa bi nîvî dibe, jin bê dibe mêr, mêr bê dibe jin. Tê bi destê xwe wa tişta xweş bike. Guhertin belkî ne destê te de ye, lê berê piştî got tu guherî, guherandina jiyanê destê te de ye Elî Kemal. Ji ber wê netirse, netirse. Çi hate pêşiya te bijî. Wî tiştê ji me pir zû tê Baran. Ez ê çawa veguherim? Zîn porê xwe bavê ji paşgirê xwe de em serçavê te bibînin. Berê dest pêk. Xweş. Car di serî de bigrin. Mem. Bilîze. Baştir diçe. Tu çawa wisa difikirî ku ez dixwazim ji te veqetim? Çi zanim? Ji nişka de ev tiş derket. Min zî got qey tu vî tiştê naxwazî. Na, ev çawa dibe? Ez çixwe ji te hez dikim tu nizanî? Erê dizanim. Ez ê naxwazim ji te veqetim. Loma min wisa hîs kir. Aram ji bo me qala tiştekî dinê kiribû. Ez dixwazim tu jî cem bî. Em bi ev re biaxivin. Niha divê guhertinê de tiştekî din heye ez dixwazim behsa vê ji we re bikim. Eger berfînê bixwaze, karibe xwe qaneh bike, ew ê jî were guhertin. Ew ê bibe mêr. Hûn ê jî bi vî awayî karibin têkiliya xwe bidomînin. Ez ê jî bibim mêr? Ma vî tiştê çawa çê dibe? Eger tu vê tiştê re qanix bibî, tu yê kanibî bibî mêr. û em ê kanibin bi rehatî bizewicin. Ev ji ku derket nizanim. Min te ev tiş nefikirî bû. Ez entirê xwe da vî tiştê nabînim. Mêrantî li gorî min ne. Ez ê çawa bibim mêr? Nazê, tu qet bîstî jin bî mêr, mêr bî jin? Erê em bîstiye, sedan jin mêr diçin emeliyatê digerin. Na ez tiştekî ava nabêjim. Dixwe zaydan. Ev tiş çê bîye? Heyana min qet tiştekî wiha nebîstiye. Jinekekî çûyî Elî Kemal. Jêr gotî piştê 30 salê şûn da tinê biguherî ve bijîn. Destpêkê Elî Kemal bawer nedikir. Li dûra çûyî bi çavê xwe dîtiye. Jinekekî bîye mêr. Bi boyî me te nas nekir. Ez mizgîn ya wê şevê em tev de bûn. Lajê me te guhertin. Te çawa ez nas nekirim? Tu gelek guhertî ya. Lajê me te guhertin lê bes ez mizgînê kevinim. Hêstê min weke hevin yani. Tu çitkê tu çawayî? Ez wekî te nerahatim. Tamam ez zanim ne tişkî hesaniye. Lê bes însan serxwe vetavê jî. Ez karim divê navber de ji te re bim malîkar jî. Ez karim te rehat jî bikim. Spas nehewceyê. Vêga hevalno, eger hûn bixwazin têkiliya xwe bidomînin, gere di serî de hûn vê yekê qebûl bikin heyra. Wê veguherî yani hûn bixwazin jî nexwazin jî wê veguherî. Di vir de pirsa girîng ev e. Hûn dixwazin bi hevdûre bijîn, an naxwazin. Eger hûn bixwazin bi hevdûre bijîn, wê gavê jî dirê li pêşiya we hene. Ya yekem Elî Kemal wê veguherî bibêjin, berfîn jî weke jinekî, hûn ê bi hevdûre weke dê însanê hevzayend, weke du jina, jiyaneka nû ji xwe re ava bikin. Ha nago hûn bêjin em vê yekê qebûl nakin.
و گاوه برفین تی بریاره خوب دی حیرا تیجی ببمیر علی کمال ببیجن و هونه دیسه جی جیان خود بدومین Tukanî vî tiştê bifikirîn. Emer tu jî dixwazim bi hev re bim, bi hev re bijîn. Li gorî me jî alternatîf yerê baş ev e. Tu yê jî bibîmir, ew ê her tiştî çareser bibe. Hevzanên li gorî te jî li gorî min jî nîne. Nizanim, ev xwaz rahat nene rahat sî nabe. Tu mecbûr mayî. Yan jî tu nivî tiştê qebûl nekirane. Hîn tiştan tu jî bîr dikî. Ez qebûl bikim jî malbata me heye ev ê çi bibêjin. Çawa mêzekin. Ev hemû giş bi skrêkin. O qas nerahat e. Guhertin alîkî de avê tiştê alîkî de. Berfîn naxwaze. Ez çi bikim jî qebûl nake. Ez pir berdikevim. Ez nikarim tiştekî jî bikim. Naxwazim ji berfîn veqetim. Bêçare mam. Dayê, tu dixwazî kurukekî te çê bibe? Çi kuruk çi halin? Vay te heyî besix. Tu de heb kurukayî bese. Çi dikim kuruk? Ez bibim kuruk, tu yê çawa binerî? No, bêlo me bî. Ev çi ya bibim kuruk. Qîz cara bûne kuruk. Tişkî ew heye. Em bêjin çê bû. Na, ratin hebî. Adê neyne serê tu bi Silmanî. Tu yê min qebûl bikira? Ewa kezebe wele nayavêtin. Te qebûl bikim ama Xwedê nekir tişkî werhebe. Radaqilê te ra derbas jî nebe. Televizyonê jî qet ew neke, mêze neke. Tiştê ewa bîye cara. Zewac ewa çawa diçe? Hûn ê çi bikin? Piskrekê me zêde bû, kur bû. Jiyana me berova jî bû. Êdî çi bibe? Berova jî merova jî. Çi te heye til ser bitirsî? Hûnên her du neçûne ser textekî we digan li her nexistine. Ya hew qas wiha kedî kiriye. Tiştek berova jî nabe. Yani eger hûn bi hevdûre mabana jî hûn ê nexetimiyan. Hûn ê bixetimin, nema hûn dikarin derbasî hevdî bikin. Ya belkî derbasbûna te rahat bû. Tu ji vê tiştê qayîl bû. Lê ez naxwazim bibim jin. Şîret al te dikim. Min dîtiye. Gerek tu ji min bawer bikî. Mirov e xwe teng dike, kedî dibe, xwe diha qefesê. Xwe intîhar dike. Min xwe dît. Yani wextê ez wiha bûm, hevalek jî tune bû ku ez jê re bêjim. Lînham hawirdora te ne. Robro em jî pir dibin, em jî dibin dever. Em hene. Başê netirsîne, em li vir in. Tu çend salî? Tu ciwan xuya dikî. 25 salim. Çima pirsî? 25 salî. Ji xwe guhertin berê 30 salî çê nabe. Yani ku te guhertinê yek nabûbûyî jî dîsa 5 sal ji te re gerekin tu werî guhertin. Dikarî 5 sala sebir bikî. Evî tiştê nikanim qebûl bikim. Te xes nikanim. Ev kî ye? Mizgîn e. Vê şevê ewa tu guhertin. Berê jin bû. Ana ew salî bi hev re dijîn. Ji ew jî hez dikin ha. Siz bînî? Li ser dinyayê mirovê wisa jî gelekin. Li her derînê jî. Na qet qala tiştekî awa ji mir neke. Mişter gotibû te qes tiştekî awa çê nabe. Heya ez jî nebim 30 salî ez nikan bibim mêr. Qey tu dixwazî keçê? Na. Tiştekî ez qebûl bikim tune. Heyana me ev tişt tew nefikirî bû. Di encamê de her tiştê me wê biguhere. Jiyanekî gelek zor e. Her tişt alîkî ez xwe ji guhertinê ra nêzik nabînim. Ne li gorî min e. Ez vîya zanim. Alî Kemal gerek ew qasisran neke. Mafiyê tune ji te vê tiştê bixwaze.
ناخوازه ام وقتن لو ما اوقاس اصرار دکن والله علي كمال از وفي مناكم وند بيام حجابتكن وند بيام افينداري هفن فرصتك دركتي بيشياوا بيشتي دمكي وني هردو جي دي بدن جدادا لدي سوني بهفدو ربن كودا في خرابه لدنياي بصدا مليون مروف هنا كنت خوازن روشوا بجين حس كرنا انسان خلاص تبي جهدو فد قتن مرف كاره فهم بكي مالباتي مرف دستوري نادن مرف جهدو فد قتي ام كارم فهم بكن ليهوت اورتيد تشتكي جنينه حس كرن هي رئيس قرتن هي كاس الهمبري ودرنا كافي وبصير في حال دوت بيجن نا والله ام نكارم بهفره بجين والنظام تشاوا انا ملقى سيا خفي بون دوي افينا وات هر تشتي بكي نظام کی باران و ساخویا دکه می وقتن تي بشتي قهرتني شبكي belki از دکان آقا بفروشم اوجه دره هرم يا اشكر ما خور بري قلت شوي من وي صالح يتكاري بدين هاسكرن نابرا منه باشه بلکه ام بقدینن شما بخدینی آماده به هرم به را اداره بکن و تی زواجی گره بیتشتی هرم به را اداره بکن صبر بکن ور نرحتی زواج مرو گره درد هف بکشینه نه ما جار کی داده به بقدینه مراد بشه قینا خواسته بزوجه زانش باوی تربویم چه؟ مرو آواده که یا این شکاره ما تدشي كر جبوش حتى جوهرتين تلفر ناميني کار من قدیه هوجه ناکه دی از لور بم تو باور دکی کو جوتك لاشي تاوه از باورم جبر که باوی وی لیکولینه کربو اجی گلکی لسر سکنیم روشبونین مجی نزی هفن لو ما ام جوتکین لاشین هفن تكاري بيجعلي كمارة بيجي كتابي بي او نه از این کار بم پشتی وی مثلا گوارتنشون از وال کمال جاف قطبو لما قد نتخص اجي هستكم
تەقەز لەوی تشتێ نەدبوو. ji min bipirسî berfîn ez ji yekê hez bikim bibim evîndarî wî zayendiya wî çi dibe bira bibe ez ê pê re bimeşim bi min te xeletî kiriye divê te dev jê berneda Ez ji diya xwe û bavê xwe re çawa bibêjim? Ez dikanim bibêjim Alî Kemal evê bibêjin em ê ji vî sedemê veqetin. Xêza min bi tişkî bihîst. Rast e ne rast e? Rast e. Min û Alî Kemal dev ji hev berteva. Çawa ya? Ew ji ku derket? Min nikarim berdevan bikiranin. Ji bo zewacê ez ne amade bûm. Çawa tu ne amade? Hîn nû îşê te hat serê te. İşê gedayê ev ya eyî bilaw? Ana ez êştera qala tiştekî din bikim. Divê guhertinê de tiştekî din heye. Laşê te û ê kesekî din diguhere. Tu dibî ew û ew jî dibe tu. Lê di hestên we de tu guhertin çênabin. Wek xwe dimînin. Te çima ji me berî negot vî tiştê? Her tişt dor bi dor. Ku hema hemû carekê de miştera qal bikira, dê ji bo te zehmettir bûya. Vêga mamoste sebebê gothatime vê dirê ev mesela jinbûyînê, mêrbûyînê gelekî serê mêşandiye. Hê ji zarokatiya xwe de serva tişta ez difikirim, pirsaş xwe dikim. Peyre bi xwendina xwe, bi nîqaşên xwe, bi nêrînên xwe, ev tişt di nava min de hinekî dî tevlî hev bûn. Lê dawiya dawî de heqîqeta got ez gihamê de ev e. Ji roja got çê bime heta îro ve ez meyze dikim fikrê min belkî 180 dereceyê hatine guhertin. Ez bim ji xwe madem ez hatime vê astê, di fikrî de madem ez guherî me, ku derfet hebe dixwazim di aliyê bedenî de jî veguherim. Emrê xwe yê ji vir û pê de ez dixwazim di nava bedena jinekî de dewam bikim. Ji bo çi tu guhertina xwe bi laşê xwe vegirêdî? Ji bo çi tu laşê xwe dikî sînorê hestê xwe? Laşê me ne tabûtek e ku em hestê xwe tê de bikujin. Laşê me ne hepsa hestên me ye. Heger tu dixwazî weke jinekê bijî, tu dikarî bi vî laşî bijî. Ev laş nas tengelber hestê me re. Heger laşê te û hestê te hev nekin, demek her du pevçûnekê de ne. Rast e. Belkî meriv fikir û bedenê ji hev du cuda bibîne. Belkî divê meriv bedena xwe weke zindana fikran nebîne. Meriv serê xwe de azad bê. Ê min ez bawer dikim hest û ramanên insan ji bedena insan pir necuda ne. Binga her duka yek e. Tiştê ku fikrî bedena me guhertiye. Vêce ez berova jî vê naket fikirim. Ez bawer dikim ku beden jî fikrê insana biguherîne. Zindiyê vê cîhanê tev ji dema ku çê dibin heya mirina wan di mêzênê her daîm guhertinek heye. Tu dendikeke hejîrê davê ji nava latekî ax jî tune ya lata. Ew dendika hejîrê pêşî dirizê peyre şitlê xwe berdidê rayê xwe berdidê nava wê latê û mezin dibe pelê wê çê dibin çiqilê wê çê dibin fêkî didê em ji herin wê fêkî dixwin wê hejîrê dixwin ama em qet wê dendikê nafikirin. Em guhertina wê dendikê nafikirin. Ev beden her daîm diguherî mamoste. Her got guherê jî fikrê me jî diguherin. Demek ki ew tiştê ku bi çava têne dîtin di bedenê de ew guhertin hem rolekî li ser yekî bar dikin hem jî guhertinekî bi me re têne. Ez dibêjim ji xwe di aliyê fikrî de di aliyê hest û ramanî de ez jinê fêm dikim. Ez weke jinê his jî dikim û ez dixwazim dinyayê bi çavê jinê jî bibînim.
لێ ئەفتەنێ بفکر چی نابێ مامۆستا وەختێک بۆ بفکر چی ببانێ من نەدخواست بەدەنام وەرێ گوهارتن دەمێکی کێماییەک هەیە کۆستخوازم بەدەنجی بێ گوهارتن me li gorî xwe di vî alî de baweriyek ava kiriye ez dibêm ji xwe jiyan tev li ser guhertinê ye ji ber wê yekê ev jiyana min e heta niha ku ez hatim tiştê ku heta niha me dîtin ez dixwazim ji îro pêve di bedeneke din de bijîm wan Tamam, eğer tufazî laşê xwe jî vek werînî, ev ne meseleke rehet. Ev meseleke dîrokî ye. Ji mêj ve, ji hezarê salan ve vê meselê dest pê kiriye. Bi îbadet û salawatan dest pê kiriye. Şert û mercê wê hene. Nihal vî welatî, ew malên ku dikarin laşê xwe veguherînin, ser tiliyatê nejmartin. Mesela wan kevne, di xwînê de ye. Eğer tu bixwazî laşê xwe biguherînî, gerek tu wê dîrokê dubare bikî. Ji destpêkê de dest pê bikî. Gerek tu cotê xwe bibînî. Gerek tu yekî bibînî karibe laşê xwe bide de, tu jî karîbî laşê xwe bidî. Gerek tu îkna bikî, baweriya bî vê meselê were. Lê gerek tu zenîbî jî ev ne mesela te tenê ye. Eger tu laşê xwe biguherî û tu wa şert û mercana pêk bînî, zarokên we, neviyên te, heta dayîyê bore bajo. Ê bi sedê salan bajo. Ne meselake rehet e. Gerek tu vê baş zenîbî. Çavan abi, bu çend sene bi hevrene dergîstîne dünya alem pê hesiyayê. Ana mêrbêjin çi ji xelkê re? Ji xwe ji serî de dilê min tune bû wek goştê serê min xwar, wek got. Yana min qîza xwe dida beqalê nav mihelê. We bi min kirî min xera dikin ana. Tiştê wan nabe.
دوی مسئله ده مروف هنه خود گرن و مروف جی هنه دوش خواه بردن خواه نگرن از بخواه خواه نگریم یعنی جمره هستی من گرینگ من دادو هستی خواه تو خوازی خواه بگری براستی توی تشتی خوازی؟ Ez dixwazim gerek vî tiştê bi te re bibim. Carekî din ê etelkû bibînim. او بو کو چه خواستی و خواستکار یعنی دعالی یار و اویندار او هر دو جلب هفدو ببینن هر یک همتاین خبو خبینن بوبون بازرگان او جه جی بازار هن فروشکار بون و هن کریدار دیسا کو سرسال گشو همشیم بو میر دستورک داوان لاوان جنو لی جوان تل ممو تاجدین جلین خبیین که چانگو هرین یعنی دما کو دمهات گوهرتن وان هر دو بران جلجی گوهرتن خود ناو هوریشن درا پیچان لسری دسمال و کوفی و پیچان وسا خوخستن رنگ کچکان دا کو بیترس بگرن لناوان کل خوکرن جلین کچکین هیدی و سرگران مشین